Em gelek kêfxweşin ku sa hevalêwî civan, hevalêwî şoreşker, hevalêwî welatparêz, hevalêwî ketkar, hevalêwî ê ku ji bo ragihandinan rast ê heqîqetê bila bikin dinyayê li virin, li cem hevin, li bemene em gelekî kêfxweşin, em gelekî xemgînî jî Gülistan ji nav me çû lê em serbilindin çünkü evê ji bo heqîqetê, ji bo rastiyê ketbû vê serîwana çapa Medya Azad û em dibînin ku Gülistan ne tenê hevalê gelekin, hevalê wî pê serbilindin, em jî pê serbilindin. Gava min do jî got, min hevalê wî guhdar dikir hem ser televizyonê hem ê ku li virê divê prodüksiyona kampanya çêtir. Me dît ku me kenekî heta 15-16 salî me dabû Gülistan, kenekî biçûk ama hevaleyî û ew kena xwe mezin kiriye, hê jî geştir kiriye. Ev ji bo me gerçekten ew serbilindiyeke, ew rojnameger bû, jurnalîst bû, tenê qelemawî hebû, tenê kamerayî hebû û tenê kenê wî hebû, kenekî geş, kenekî welatparêzî, kenekî Kurdistanî hebû. Ser wî heqîqetê ew jiyana xwe ji dest da, wekî tevî hevalê xwe hêro vadîn û gurbetê li yer söz wê din. Ew ken bû, kena wî ez bawerim ew ken êzaftir geşme bi hevalê wî weka we. Em hem vasiyeta wî ye ji bo we û ji bo me jî dibe ku ew dixwaze vê kenê em mezin kin